Xwe Teala di sûretê Maîde ayeta 77 de dîsa hal dibêje Qul dibêje ya ehlel kitabî Ya Muhammed ji van filah û Yehûdiya re bêje ey xwediyê kitabê ey ehlul kitab Ev filah û Yehûdî ehlul kitab in yanî xwedî kitab in. Xwe Teala beriya Quranê Încîl ji filah re şiyandibû Tewrat ji Yehûdiya re şiyandibû. Ey ehlê kitabê, la teğlu fî dînîkum geyrel heqî. Di dînê xwe de zêde neçin. Yanî hûn ji lê derketîne. Ji heqiyê dernekevin. Wela tettebi'u ehwaa qewmin qed zallu min qeblu. Û li pey şopa qewmekî ku berê ji rê derketine li pey şopa wan neçin. Wa azallu kesîren ew bi xwe ji rê derketîne û gelek kesê dî jî ji rê derxistina. Wa zallu an sewa'is sebîl. Û ji riya rast dûr ketina. Yanî ew bi xwe ji rê derketine û hinek însanê dinê jî bi xwe re ji rê derxistine. Hûn li pey şopa wan neçin. Erê ava xwe Teala dibê li pey xwesteka dilê wan kesa dibê neçin. Sûretê En'am ayeta 56 a. Dîsa Rabbê alemê dibê qul innî nuhîtu. Ya Muhammed ji wa re bêje nehiya min hatiye kirin en a'budellezîne ted'ûne min dûnillahî. Wanê ku ji xeyrê Allah hûn ji wa re îbadet û taat dikin ê min nehiya min hatiye kirin ez nikarim ji wa re taat û îbadet bikim. Yani evan kafira ji xeyrî Allah îbadet ji hine dîre dikin. Îbadet mana wê çi ya? Ne îlah yani mana herê secdê. Yani li mêj bikê. Ji yekî re herê secde ne xwe bû îbadet jê re kir. Yek ziddî emrê Xuda emrekî li te bikê, fermanekê li te bikê, helalê Xudê heram bikê û heramê Xudê helal bikê. Û tu jî qebûl bike ava te wî kire îlahê xwe, te wî kire Rebbê xwe û te jê re îbadet kir. Haydî vanê ku ji xeyrî Allah hûn ji wa re taat û îbadet dikin, ez ji wa re îbadet nakim. Qul la ettebi'u ehwaakum û ya Muhammed ji wa re bêje el pey xwesteka dilê we jî naçim. Ya Muhammed ji wa re bêje el pey xwesteka dilê we naçim. Yanî win ey filehno yehûdîno, win qanûn û nîzama ji cem xwe çê dikin, dilê we wilo dixwaze win qanûna hazir dikin, ez nayêm wa qanûnê we qebûl nakim. Ji warê wilo bêjim. Êka halê hazir mislimanê Rojhilata Navîn, ev dewletê Rojhilata Navîn serok û mezinê wa û miletê wa ji Ewropayê re, ji Amerîka û Îsraîl re gelo dibêjin wilo vê ayetê têne cih. Dibêjin wala em pey xwesteka dilê we naçin. Wilo nabêjin. Çi Ewropa çi qanûnê bixwazê serok û mezinê wê va dewletê Rojhilata Navîn diçin wa qanûna têne nav xwe de. Herî dawî ev qanûna dibê Îstanbul Sözleşme anîne nav xwe de. Û hemû dewleta jî. Ya xwe Teala dibê ji wan re bêje li pey xwesteka dilê we naçim. Û çima hûn li pey xwesteka dilê we diçin? Qed zaleltu îzen. Wî çaxî ez ji rê derdikevim. Yanî ku alpay xwesteka dilê we herim ez jî ji rê derketî ma. Wa ma ene minel muhtedîn ez ne ji wan kesê ku li ser riya rast in. Yanî naxwe Xwe Teala vê dibêje gelî mislimana divê ku hûn jî ji kafira re wilo bêjin wextê ku hûn pey xwesteka dilê we herin hûn e ji rê derketîne. Ha niha em misliman dewletê mislimana ê Rojhilata Navî a ji rê derketîne. Ana di hîdayetê de ne. Çima? Ev şerîeta Xwedê, ev qanûna Rebbil Alemîn, ev kîtab avêtine, terk kirine û çûne layîqlik û komûnîzm û sosyalîzm û demokrasî û Ewropa û qanûnê Ewropayê anîne nav xwe de. Naxwe dewletê misilmane halê hazir nînin. Ti dewletê misilmane nîne. Hemû jî qanûnê kufrê ne.